Xwedîtiya li zarokên sêwî ku dê û bavên xwe winda kirine sernavê projeyekê li Kobanê ye. Xwediyê vê fikreyê Şehîd Zana ye, lê vê gavê malbata wî û hejmarek mamoste wê projeyê bi rê dixin û navê Şehîd Zana lê dikin. Zaten me va merkeza vekir bû du meh. Şehîd Zana gelekî hez dikir alîkariya sîwan û mihtaciyan bikire. Piştî şehîdbûna wî li min bêje me dixwest em vî karî de berdewam bikin. Madê hane ku em birê tedrîs dikin zimanê kurdî yê dayikê û îngilîzî û radiyat e. Bû du mehne me va merkeza vekirî. Hejmara şagirtê me 55 zarok in. Em hîn kanê jî îstixbal bikin. Deriyê navendê li pêşiya zarokan vedibe û dê perwerde bibe riya wan. Berpirsê wê dibêje ku ew dixwazin hemû zarokên sêwî li vir kom bibin û xwedî li wan derkevin da ku siberojekê ronî bo wan dabîn bikin. Lewra dê bêtirî 50 zarok ji çar salî heta danzdeh salî cihê xwe li vir bibînin û êdî riyeke nû bo xwe peyda bikin. Zaten me wexta va vekir va merkeza me borî wê jî rakir em ne mihtacî no teberruata me bû bes me got îhanî ku dixwaze teberru bibe qapî me yî vekirî kanê teberru bibe ne şerte madî be dibe manewî bê jî û ez di daxwaza min e taliyê jî ez malbata şehîd Zana gelek spas bikim ser vî karî serkeftî û mamosteyê me hane ku virê kar dikin bê tiştek. Li Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dehan zarok bê bav û dê mane û piraniya wan di parastina axa xwe de şehîd bûne. Lewra ji bo rizgarkirina zarokên wan ji barê jiyanê dem bi dem rêyên nû tên xêzkirin.